Belê çarenivîsa hêzên Amerîkayê li Iraqê man a neman a hêzên Amerîkayê bandora wê li Iraqê li ser Iraqê ji warê aborî bigire heta siyasetê dîplomasiyê de çi dibe? Şirovekarê siyasî Xalid Ehmed ji Duhokê mêvanê min e. Silav bo te kekê Xalid. Kek Xalid niha yanî rewşekî gelek balkêş heye. Pentagon dibêje heta niha jalê Iraqê ve ti daxwaza vekişiyana hêzên Amerîka ji Iraqê negihiştiye me. Jalî din ve di rojeva Iraqê de ev mijar her tê axaftin. Belê nirxandina te li ser bigire. Dîtina min hêz û grûpê şîe çi siyasî bin çi çekdar bin îşkaliyeka merceiyet yan lêvegerê dane teman dem de îşkaliyeteka siyasî jî dane di navbera wekû hêzên desthilatdar ku nîneratiya xelkê Iraqê bikin û Hikûmeta Iraqê de xizmeta vî xelkê henê bikin û di navbera întîma bûna wan an girêdana wan bi şoreşa îslamî ya Îranê ve di navbera va her du cûmka de ketîne îşkaleka siyasî de çawaniya serederîkirin li gel îdarekirina Iraqê de bi şêwekî giştî û ew Serederîkirin peywendiyê xwe yê nîvdewletî û li gel hêzên hevpeymana bi taybetî Emrîka bi şêwekê taybet. Ev îşkala henê bi heqet zerer û ziyaneke mezin bi Iraqê û peywendiyê wê digeyînîtin we astê îdarekirina dewleta Iraqê jî de digehînîtin ku wekû pêtivî neşêtin li astê pêtivî û bawerî û mitmana xelkê Iraqê de bîtin ku xizmetguzariyên pêtivî bigehîne xelkî û emn û aramî û îstiqrareka siyasî di Iraqê de peyda bikin. Kekê Xalid, Kekê Xalid kargeriya grûbên milîşiyata li ser biryar û helwêsta hikûmeta Iraqê heye, tu çawa dinirxîne? Helbet ev grûpê çekdar hikûmeta Iraqê wekû emrazekî bi kar tînin bo ecindayên xwe yên siyasî û taîfî û wekû îmtîdadek bo şoreşa îslamî ne wekû beşekî ji hêzên êmnahiya Iraqê. Ev e bi xwe îşkala here mezin bo hikûmetê bi xwe çêdiketin û bo wan hêzên siyasî yê ku ev Grûpê Teyîd Çekdar beşekî ne ji wan pêkhatê teyîd siyasî de. Lewma jî bi dîtina min ev ev rewşe û berdewamiya vê rewşa henê bi xwe Iraqê têxîte di aloziyeka mezin de û dergehê xwecihiyê û aramiyê li Iraqê vediketin. Çi navbera pêkhata Şîe li gel pêkhatên dîtir wekû pêkhata Sunne an ya Kurd çi di nav xwe de wekû Grûp û pêkhatên cuda cudayên Şîe ev xwe jî dikevine metirsiya nakokî û vêkeftinê de di navbera êkdu de. Nepêgîrîkirin bi destûrî û muesesatên hikûmranî di Iraqê de û karînana evan hêza wekû emrazek bo fişarê li ser hikûmetê û li ser perlemanî û li ser hêz û layenên siyasî û heta li ser xelkê Iraqê bi xwe jî Ev e metirsiyeka mezin li Iraqê peyda diketin çunke dever û Iraq bi xwe di kawdanekê zor hestiyar de derbas dibîtin niha. Belê. Kekê Xalid wekî te diyar kirî niha Iraq ji sê pêkhateyên sereke pêk tê, Şîa, Kurd, Sunne. Yanî Şîa bi serê xwe ve wergirtina biryarê ji alî wa ve dika nikare bibe mesele wekî biryareke yek alî ku bandoreke neyênî li ser rewşa pêkhateyên sereke yên Iraqê jî bike. Eger ji rûyê siyasî ve we nîştîmanî ve hizir bikin grûpên Şîe û hêz û layenên Şîe bi xwe jî dizanin ku Derkeftina hêzên Emrîka di Iraqê de di vî helûmercê niha de di berjewenda Iraqê û niştîmana Iraqê bi giştî de nîne. Ew xwe jî êk ra nînin ser evê helwîstê henê. Rûyekî ve divêt bo cadê û bo lêvegerên xwe diyar bikin ku dijî. Hebîna Emrîka ne û kar dikin bo derê xistina wan û ji layekê dîtir jî ve li gor berjewendên xwe û xelkê xwe hewl den biyanûa bibînin bo hindê ku ev projeyê wan bo derê xistina hêzên Emrîka neçite serî û tohmeta hazir dikin bo hêzên Sunne û hêzên Kurdî ku ew rêgirin beramber wê çendê ku hêzên Emrîka dernekevin. Bi heqet heger ev babete gehiştibaye û ev berjewenda bala Iraqê xwastibaye, bi dîtina min hêzên Şîe bi xwe bi tenê têra hindê hene çil Encûmenê Wezîran, çil Perlemanî bi rêka diyalog û danûstandina û heger pêtivî piyasayê jî bîtin şên derêxin ku daxwaza ji hêzê Emrîka biken ji Iraqê derkevîtin. Lê ev xwe jî dizanin ku Iraq di rewşeka nalebar de ne û derketina hêzên Emrîka me dît 2011 demê Emrîka derketî ji Iraqê çi dergehên nearamiyê û grûpên terorîstî ji hemî dinyayê li Iraqê kom bîne ve û me dît ka rewşa Iraqê ji rûyê emnî ve gihişte çend çi astekê metirsiyar û ziyana wê bo Iraqê û Hemî pêkhatêt Iraqê çenda mezin bî. Dîtina min rewşa evrike Iraq tê de derbas dibîtin hestiyartir e ji rewşa piştî 2011 jî ku vêkeftina herêmî û nîvdewletî li deverê de geleka dijwar e û eve jî palderekê bi hêz e bo hindê piştevaniya grûpên çekdar û tîroristî û mîlîşyawî bihête kirin ku di Iraqê de çalaktir bibin û bandoriyê li ser aresta siyasî ya Iraqê ya qonaxa dahatî de bikin. Lama ji dîtina min Iraq ev rûke pêtivî pitir hebîna hêzên Emrîka heye li her demekî dîtir û eger têbînî û hewl hebin bo dubare belavbûna van hêza yan şêwazê Erkê van hêzê te ve hikûmeta Iraqê dişê bi rêka danûstandinê û diyalogê li gel layenê Emrîkî û layenê hevpeymana evê kêşên henê çareser biketin. Lê berovajî viyan û xwast û îrada hindek grûpa ku divêtin bo berjewenda hindek ecendayê siyasiyê derveyê Iraqê ku divêtin Iraqê bikene cihekê ne aram û ne tena bo hindê gorepaneka vekirî bîtin bo derbaskirina ecende û siyasetê wan û Iraq ew birîne ya berdewam bîtin ku pê aborê Iraqê bo berjewenda grûp û milîşyat û çekdarê xwe bi kar bînin û xelkê Iraqê jî bêbehr bîtin ji hemî xizmetguzariyeka seretayê di jiyanê. Berdewamiya vê rewşa henê bi dîtina min dê Iraqê ji bêlayeniya xwe di vê hevrikiya nîvdewletî û herêmî li deverê de ji dest detin û ev e pîj rengekî di berjewenda xelkê Iraqê de nabîtin û ziyana mezin dê bi hemî pêkhata gehînîtin. Spasiya te dikim Kekê Xalid Ehmed şirovekarê siyasî ji Dihokê li gel me.